Şehîd jîn in, jiyan in, bêmirin. Dema ku em behsa tekoşînê dikîn, dema ku em behsa şîdetê dikîn, bi kîjan zimanî dibe, di kîjan cihî de dibe, em bêjin di kîjan welatî dibe, heman tişt e. Ji ber ku şîdetekî li cihekî cuda bê li ser jin bê karanîn an jî em bêjin li Kurdistanê bê karanîn, encam de di bin serweriya dewlet, di bin serweriya zilam de tê bikaranîn. Ji bo çendê yanî di 25ê mijdarê de belkî di salên 1960an de ji aliyê em bêjin diktatoriyê wî demî ve ev şiddet hatiye bikaranîn. Li ser hersên xwişkên ku dixwazin ku li hemberî vê sîstemê serî hilbidin. Li hemberî bêmafî neçar em bêjin neçareseriya ku ji bo civakê serî hilbidin li hemberî sîstema wî demî de radibe, li hemberî kesayetên dewletê yên wî demî de radibe. Dixwazin wî demî wana bidin bêdengkirin. Dema ku wana qetil jî dike, bi îskencê, bi tecawîzê qetil dike û wana di zinarên de jî diavîje. Piştre jî weke ku tiştekî bi ser wan, yanî em bêjin weke qezayekê hatî çêkirin dide diyarkirin. Belkî em dema ku em dîrokê temaşe bikin, dîrok çiqas yanî di rojê xwe de tê nûkirin. Belkî em weke jin an jî em weke gelê Kurd ne di ferqa vê de jî bîn. Ema lê dewlet çiqas li hemberî me dîrokê dide em jî lêkolîn dike. Di zanabûna wê dîrokê de ye. Heger di salên 1960an de sê xwişk hatine qetilkirin li hemberî sîstemê ji ber ku serî hildane, li hemberî desthiladariyê serî hildane bi şidetê hatine qetilkirin. Em bêjin yanî sê xwişkên ku di demên me yên herî nêz de jî yanî vî rengî hatine şehîdxistin. Em bêjin şehîd Sara, şehîd Fîdan, şehîd dîsa em bêjin Leyla bi hev re hatin qetilkirin. Dîsa em bêjin li Cizîra Botan Sêvê, Pakîze, Fatma hatin qetilkirin. Ev hemî yanî em bêjin berdewamiya şiddeta ku dewlet li ser jin dide meşandine. Ji xwişkên Mîrabel nasnameyê yek ji wan Perperîk bû û ji ber vê yekê her sê xwişk weke Perperîk hatin binavkirin. Dîktatorî gelek caran xwişkên Mîrabel girtin, lê belê ev jî bes nedîtin. Trujillo di axaftina xwe de got, Du pirsgirêkên herî mezin a welêt hene, ew jî dêr û xwişkên Mîrabel in. Bi vê yekê wan hedef nîşan da. Ev axaftin di heman demê de fermanek bû. Tam piştî 23 rojan alîgirên dîktator sê xwişkên ku çûbûn serdana hevjînên xwe yên li girtîgehê ji wesayîtê daxistin, tecawîzî wan kirin û paşê jî kuştin. Cenazeyê her sê xwişkan ji kendalekê avêtin xwarê. Çapemenî ev kuştina hovanê weke qezaya trafîkê da. Di belgeyên fermî de jî bi vî rengî cih girt. Kuştina xwişkên Mîrabel di Komara Domînîk de nerazîbûneke mezin a gel bi xwe re anî. Ev nerazîbûn bû berxwedanek bihêz û di dawiyê de dîktatorî hilweşiya.